Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Dersa me îro birayên ezîz, xwişkên delal li ser hîkmetekê, şîretekê, şîretê Hezretê Îbnu Eta kurê Eta Îskenderî ji kitêba xwe. Îbnu Eta Xwedî Teala jê razî bê dibêje çi? Bêje Rabbu ma'siyetin awrathat zillan ve inkisara xeyrun min ta'atin awrathat izzan ve istikbara. Dibêje Xwedê Teala rehma xwe lê ke Îbnu Eta Îskenderî bêje gunehek heye xê gunehek xêrtireka guneheka mirov zelîl bike û mirov zeîf bike mirov qels bike xêrtira ji hesenekê ji xêrekê ev xêra han ev emelê baş mirov nefsmezin bike û mirov bilind bike. Gelî bira Îbnu Eta di vir de ulema dibêjin. Weka Ustaz weka Doktor Seîd Ramazan Botî dibêjin ne mana Îbnu Eta dibêjê yanî însana dibêjê guneha bikin yan guneha bi me şîrîn bike. Gelî bira carna gunehek dibe sebeb ku însan Xwedê Teala divegerê. Carna gunehek dibe sebeb ku însan tewbe dike. Carna gunehek dibe sebeb însan xwe zeîf dibîne, însan xwe melûl dibîne, însan xwe fîganî wî nake çine erşê Xwedê Teala Ezze Wecel. Yanî nemûneke bi kurdewarî û xwişkayî gelê bira. Adem aleyhi selatu weselam ji dara cenetê xwar nexwar? Xwar seyda. Poşman bû paşna ew xwarina wî ji dara cenetê bû sebebê tewbeta wî. Bû sebebê ku Xwedê Teala Ezze Wecel ew efû kir. Çunku bi gunha xwe hes. Emme şeytan ew merteba ku tê da û abid bû û ji nav milayket di nav milayketa de bû ne ji milayketa inne iblîse kane minel cin ji cina ye di nav milayketa de bû mertebayî hebû digo ev merteba mezin wê min xilas kir ji her derî yanî ew izze û kibr û ucba pê re heyî tif nef û feyde nedayê da yanî carna însan bi gunehekê digihê Xwedê Teala. Gunehekê dike ev guneh hingî poşman bê, hingî ev guneha dilê wî dixwe, hingî li ber dikeve, bê xwezî min nekiriban dibe sebeb ku ev însan dilê wî tenik dibe. Û carna însan xêrekê dike, hingî vê xêra xwe mezin dibîne û vê xêra hinakê ber çavê xwe mezin dibîne heta ev xêra nefseke mezin weke nefseke Firewnî çêdike. Belê gelê misilmana Xwedê Teala Ezze we Cel Xwedê Teala Ezze we Cel gelek ewliyayê salih dane. Ji wan ewliyayê salih der heqê şerha vê hikmete ha Malik ibn Dînar. Malik ibn Dînar bilkî geleka ji wan bihîstiye û nebihîstiye. Însanekî ji eşrara bû. Yani însanekî însanekî zirara wî hebû. Însanekî qata terîq bû. Însanekî riya alemê digirt. Eşqiya bû, alem alemê da, malê alemê dixwar û eraq vedixwar, îçke vedixwar. Malik ibn Dînar eme piştî tewbê kane weliyye min salihîn bû alim bû ji ewliyayê Xwedê Teala ê nêzîk. İbnu İbnu Kesîr Siyer A'lam Zehebi Siyer A'lam Nebela da gotî Ebu Nu'im Huliyê da û ehlê siyerê û teracimê qala fedla wî kirina nî mesela tewba wî çi ye? Sebebê ku bû alim bû welî gunehek bû. Gunha wî bû. Em ê guhdar bikin. Malik bin Dînar digot, ku ez însanekî gunehkar bûm, min rê berdayî bû, ne xewfa Xwedê Teala min re hebû û ne rehma min li alemê dikir. Ku ez zewicîm, ku min eraq vedixwar, îçke vedixwar, xemr. Ku ez zewicîm, ku Xwedê Teala Ezze we Cel ji qudreta xwe qîzikek da min. Ev qîzika han ku ku dilê min bi xwe re bir, ku canê min bi xwe re bir. Ku giş bûne êsîrê vê keçikê, ku hingî mihebbet û hizkirinayê tê kete dilê min de. Rokê vê keçika hanakê Malik ibn Malik ibn Dînar wek kitêba Et-Tewabîn Ibn Qudama jî qala vê çîroka ha kiriye. Rokê keçika wî nakê Quran anî jê re keçika çar salî ku Quran vekir tiliya xwe danî ser ayetekê ku Bismillahirrahmanirrahim ew ayete bijî İnnemel xemru vel ensabu vel ezlamu rijzun min ameliş şeytani fectenibûh. Ayeta heramkirina xemrê û îçkê û eraqê û fala û şirkê û bîdea û tiştê ne dirê de Malik bin Dînar fehm kir ku ev namek e, ev mesajek e ji Xwedê Teala. Nana ev keçik bîra vê tiştî nabê. Ku hema lingê xwe li wê cer û vazwa tijî xemr îçke da giş avête erdê û tewbe kir. Tewbe kir, çend mehekê ev qîza ha nesax ket, nexweş ket, mir. Dema mir Malik ibn Dînar car din ji kerbê wê û ji firqeta wê dilê wî tehemûl neket vegera vexwartina vê xemra han. Vegera hingî vexwar vexwar berê sibê berî binja sibê. Qiseta xwe dibêje, got ez raketim min serê xwe danî ez raziham, got min di xew de dît qiyamet rabê û dinya te'riya û însan ji mezela dirabin ji tirba dirabin, hin çine cehnemê ya star, hin çine cenetê ya mizgîn ya min ji wan re. Malik bin Dînar dibêje min pey xwe nerî got ne însan e ne heywan e, got serî wî nake hingî mezin e û laşî wî mezin e, qebîh e, çirkîn e, ne xweşik e, ne bedew e. Got da ser pişta Malik bin Dînar. Her dixwazê Malik bigirê Malik ji ber direvê û hewar hewara wî di erda mehşerê de heya giha însanekî wecî wî spî, riya wî spî rûniştiya got ez benî Malik gotî got min xwe li te girtiya bela vî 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 mexlûqê ha ji min veka vî xitiyarê spî got wela ez pê nikarê. Here çara serê xwe bîne. Got ez hatêm, got bin newalekê, got çawa iyazû billah cehnema, agir, qîr qîra pîreka, fîxana wan ya zilama. Got, got ez kim, got ez bikevimê de got deng ji hatim, got ya Malik ibn Dînar li xwe min qate ba, tu ne ji ehlê cenemê yî. Heyfa te di xwe bikê cehenemê de. Got ez vegeriyam, got ez hatim, got min nerît wî zarok in, Li bin darekê got dibêjî Îbrahîmê Xelîl li wir e. Got min dî qîza min jî di nava de ye. Got çav bavê xwe kir, çav malik kir, got xwe zer kire bavê xwe. Got destê xwe, got malik got keça min tu li vir î, got ya bû li vir î, me bêriya we kiriya. Got bi riya bavê xwe girt, ev ayetaha xwend, Elem ye'ni lillezîne amenû en texşe'a qulûbuhum li zikrîllahî we ma nezele minel heq. Ana wext na tefsîra wê nake dilê te nerm bê û tu li Xwedê Teala vegerê û tu li Xwedê Teala ayetê guhdar bikê. Ev ayet got Subhanallah. Malik bin Dînar got weke birûsk li serê min xê vê ayete ha. Got min li wî kesê li pey min li pey min diket got min gotê qîza min ev kî ye? Got ya bû ev emelê te ê pîs e. Vexwarina te ya xemrê ye. Lêdana ku te alemê dayî, malê te yê heram e. Li Xwedê bigere ew ayet xwend. Got hema destê xwe vekir got nûra we destê vê qîza han got ser çavî vî mexlûqê ha ket ev mexlûqê han got winda bû. Got ya bo tu vî spî dibînî û xitya rûniştî got ew emelê te yê baş e. Te bê xwedî hişt, tu lê nemqate bûyî, te terka mêjiya xwe kir, te terka zikrê xwe kir, te terka rewjiya xwe kir, tezîf kir. Malik bin Dînar got ser wê xewnê wê tirsê got ez rabûm. Got min dî ezana sibhê ye. Got ez çûm destmêj girt min xusla xwe kir û got ya Allah ya Xwedê min tewbe. Got min berê xwe da camiyê subhanallah got ez çûm eyn îmamê wê camiyê wê ayeta ku qîza min xwendî dixwînê. Elem ye'ni lillezîne amenû en texşe'e qulûbuhum li zikrîllah we ma nezele minel heq. Got subhanallah got ez giriyam ez giriyam. Tewbe kir ew gunehayî bû sebeb ku vegera Xwedê. Tewbe kir û tewbeke rast û ilm xwend, bû salih, wê jî xêr dikirin, xêr rehm ferhem feqîra dikir. Ve gelê muslimana Xwedê Teala Ezze we Cel ev însanê hanakê Xwedê Teala Ezze we mertebayê mezin kir. Xwedê Teala Ezze we Cel eger ya Rebî te em tola kirin bi gunehekê, ya Reb ev guneha hanakê nebe zincîra guneha. Bibe xelek ku guneh werine girêdan em li te vegerin ya Rebî. Ya Rebî eger min başiyê kir ev başiya hanake bibe zincîr ku xêr nedî pey werin. Ya Rebî nebe kelepçe me girê dê û kibir û icbê nedê me. Amîn heta derseke dî û hîkmeteke dî mên xêr û xweşî de. Wesselamu aleykum werehmetullah.